Guhêştina ku ruh bigihêje Xwedê daxwaziyek e. Ji Xwedê re bibe dost yek xwestek e. Ji bona ku bibe ewdeyê Xwedê daxwaziyek e. Pakijkirina nefsê jî daxwaziyek e. Ew xwestek ev e ku ji dilê xwe bigihîje Xwedê. Focê min eger ez xwediyê vê xwestinê bim, ma wê Xwedê ruhê min bigihîne xwe? Erê, ji bo Xwedê rehet e her tişt. Zor tune. Tiştê ku ji ewdar ne mimkûn e, ji bo Xwedê pir rehet e. Bi gotinek din, hege hûn daxwazin ji dilê xwe bigihîjin wî, piştî wê yekê kî xwediyê wê xwestinê be, tiştê ku ne mimkûn be di alema fizîkî, ji bo wî îde pir rehet e. Ji ber ku Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam xwest ji dilê xwe xwe bigihîne Xwedê. Dema wan xwestin ku wî bavên nav agir, wa hesbunallah we ni'mel wekîl. Xweda wekîlê min e. Xwedê Teala ji bo Hezretî Îbrahîm agir kir aw û dar jî kir mahsî. Hezretî Mûsa aleyhîsselam û ji dilê xwe bigirje Xwedê wî xwestibû û dema ku hat ber behrê, Firewn ket pey wî, Mûsa û tabîîney wî. Ji wê pey ve rê nemaye, tê bi ku de biçî ya Mûsa? Tê bi ku re birewî? Gawa ku wan dibêjin, Hezretî Mûsa, silavê Xwedê lê be, dixwest ku rihê xwe bigihên êrê Xweda wî, Xwediyê min bi min re ye got û Xweda Teala got, Bi gopalê xwe li deryayê bixe. Xwedê Teala ji Mûsa aleyhîsselam îde di behrê rêk vekir. Dîqet lê binêrin ez dixwazim rastiyek bi we re payê bikim. Xwedê duayê qebûl dike her gava hûn ku bixwazin ji dilê xwe biguhezin Xweda li gora qanûna mukafat û lîyakat wexta ku hûn di nav wan kesan de bin duayê wan qebûl bûne Ji dilê xwe bixwazin ruhê xwe bigihînin Xwedê, hûn ê jî her tiştî heq bikin. Xwedayê Teala di wî çî de, di cî de rê çêdike. Jiyanek wisa her dem bextewarî ye.